Mala fesad û ewanan xirab bibe. Gotina ku beriya sedê salan Kurdan li ser evîniyê gotiye. Bav Îbrahîm îro bi êşa dûriyê mewalê dibêjê. Ew in ku hiştin dûrî warê xwe reqa bikevê. Malbata Bav Îbrahîm nimûneyek e ji Kurdên bajarê Reqayê ku li gor gotina wî rêjeya wan nêzî 35 ji sedî ye. Ehsayê resmî tune bû, bes gor edet sikanê Reqê me dinêrî yanî teqrîben em bêjin 35% muhafizê Reqê Kurd bûn. Kurd bûn û dikanên wan hebûn, mektebên makînan hebûn, mezree pir kirîn. Bi hezaran hewş û xane û bineyet ê Kurdan. Piştî ku DAIŞ'ê Reqê stand, DAIŞ anî hat qerar derxist got kurmanc ola wê Reqê nemîne. Li gor hejmara endamên malbatên çîrok jî hene. Awaz keça 17 salî, dema ku ji bajarê xwe koç kir xwendevana qonaxa heştê bû. Hêviyên wê hebû ku di warekî de pêşeng bê, lê niha ew hêvî vemirîn. Zikretê me reqê pir xweş bûn. Yani hevalê min keçik, kurmanc, ereb tev em tev xwişk bira bûn. Min dixwest ez xwendina xwe temam bikim, mesela wek te sehefî bim yan diktor bim. Ji te xirabe bû em derketin hatin Kurdistanê. Şer bû. Em derketin hatin Kurdistanê. Vê derkê jî ez kê zewac bikim êndî mekteb tune. Xerîbiyê zarok kirine bûk û bûkên nû jî ji malbatê wan qut kirin. Narîman ji dema ku ji bajar derket beriya nêzî çar salan heya niha malbata xwe nedîtiye û bi zehmetî peywendiyê digel wan de dike ji ber ku malbata wê niha li jêr destê DAIŞ'ê de ye. Çar sal bûm xwedî xwe nedî. Ez ji derketim çûm di meha reqê mam. Piştî di meha ez hatime Kurdistanê. Ez bi wan re şûrek mutewassil ser telefonê. Wedeyê wan jî yanî ne gelkê zêde. Na bavî dî min li we derê, xwişkî birê min li werin û nikan derkevin yanî hîsarê dane. Bîranînên seyranê berê li ser çemê Furatê digel egerên nêzîkbûna operasyonên kontrolkirina Reqqayê şiyar dibin. Malbat di salên heftiya de li Reqqayê dijîn. Li her devereke bajar bîranîn ava kirine. Fuletê maran tê de bû, em tê de îş bûn. Emerek te derbas kir. Pir xweş bû yani Reqa. Rojê em me çûne medresê û em çûn digeriyan xweş bû yani ser ayê Ferat. Piraniya Kurdên ku li bajarê Reqayê dijîn ji bajarê Kobanê ne. Karê çandiniyê û pêşeyî bi awakî sînordar dikirin, mîna beşê herî mezin ji xelkê Sûriyê. Ji ber agir û şer neçar bûn warê xwe û keda dehê salan li şûna xwe bihêlin. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr.